Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayet 75. 13 sala Pêxember aleyhîsselatu weselam li Mekkehê ma. Di nava vî 13 salî de zehf îşkence û tehda li Pêxember aleyhîsselatu weselam û li eshabiya hate kirin. Piştre Allah Teala destûr û emrê wa kir ku hicret bikin. Ji Mekkê hicretî Medînê bikin. Ê ku karîbû xwe xilas bike hicret bike hicret kir. Hicretkirin ner tiştekî rehet bû. Navbera Mekkeyê û Medînê 500 kîlometre ye. Bi peyatî çûn. Malê xwe, milkê xwe, xaniyê xwe, serweta xwe, hemû tiştê xwe, warê xwe, welatê xwe hiştin di cih de ji wa kafira re, ji wa muşrika re hiştin û ji bo dînê xwe bimeşênin ji Mekkê koçberî Medînê kirin. Ê ku derfetê wî hebûn ew ê hicret kir. Lê ê ku nikarîbû hinek man. Mesela Îbnû Ebbas û dayika wî yek ji wa kesa bû. Êdî dua dikirin. Got ya Rebî me ji vî gundê ku ehlê wî zalim e me jê derxe û li cem xwe alîkarvanekî û xweyîkî bi ser me de bişêne. Dua ji xwe re dikirin. Êdî Allah Teala li ser van kesa ev ayeta 75 ji sûretê Nîsa nazil kir. Kam guh lê bikin bê Rebê alemê çi emr û fermana dike. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma lekum Ev ji bo çi? Ev çi bi we qewimiye ku win gelî bawermenda la tuqatîlûna win şer nakin fî sebîlillahî di riya Allah Teala de. Yanî ji bo çi win di riya Allah Teala de win şer nakin? Ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala, ji bo biserxistin û û hakimiyeta qanûn û şerîeta Allah Teala win çima şer nakin? Û wel mustez'efîne û ji bo çi hûn şer nakin ji bo xilaskirina wanê mustez'ef ê bindest û mezlûm û belengaz û şerpezeyê mîne'r-rîcalî wen-nîsaî wan ji wan zilam û pîreka wel-wildanî û wan zaroka. Ji bo xilaskirina va kesa ji destê zalim û kafira vanê Belengaz û zeîf, zilam, pîrek, zarok çima hûn ji bo îvana hûn şer nakin? Ellezîne wan kesê ku ewan mustez'efê, ewan bindest û mezlûmê ku yeqûlûna digotin, dua dikirin, digot Rabbena ey Rabbê ma exricne min hazihil qeryetî me ji vî gundî yanî ji vî bajarê Mekkehê me derxe. El-zalimî ehluha, got ehlê wî bajarî zalim bûn. Bi sebeb çi? Bi sebeb got kafir bûn, muşrik bûn, meza Allah Teala ji wan re dibe zalim. Yanî zalim ne ew e îlla ezîyetekê, îşkencekê li te bike. Her kafir zalim a, her muşrik zalim a. Şirk zulma mezin e ji xwe. Inne şirke le zulmun azîmun. Allah Teala dibe şirk zulma mezin e. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Dibê kafir zalim in. Ya Rabbî me derxe ji vî gundê ku ehlê wî zalim in. Û wec'el lena min ledunka û ji me re çêke ji cem xwe welîyen serokekî, welîyekî ku guhdarê me bê. Û wec'el lena min ledunke nesîren û ji cem xwe alîkarvanekî Got men'a me ji vî ezab û îşkenca va zalim û kafira bike, me ji wana xilas bike ya Rebbî alîkarvanekî wilo bide me. Ev dua ji xwe re kirin. Hinek musliman li Mekkeyê mehsûr mabûn. Di nav lepê muşrika de ev êdî zêdetir îşkence li wan dikirin. Yanî zehfê misilmanan xwe xilas kirin ew çûn. Ê ku nikarîbû ew mane li Mekkehê. Van muşrikê Mekkehê ew dewleta taxût ya wê derê zehf îşkence û tade li wan dikirin. Îbn Abbas û dayika xwe jî ji wan kesa bûn. Dua ji xwe re bi vî hawayî kirin, Allah Teala jî duayê wana qebûl kir. Hinek jê firseta wa çêbû xwe xilas kirin û hinek jî man heta fetha Mekkeyê. Heta zemanê fetha Mekkeyê, êdî di fetha Mekkeyê de yekcar êdî ji binê wê zulmê xilas bûn. Belê. Gelê temaşevana. Naxwe ji vê ayetê çi hate fêmê? Allah Teala emr û fermanê dike ku em diriya Allah Teala da bi kafira re bi muşrika re em şer bikin û ji bo xilaskirin û azadkirina vanê mezlûmê bindestê belengaz û şerpeze çi zilam çi pîrek çi zarok Got binê zulmê de mane dibê ji bo ku xilaskirina vana jî em şer bikin. Allah Teala li vê dirê lewmê dike dibê ma çi bi we qewmiya, ma ji bo çi hûn şer nakin fî sebîlillah. Naxwe divê ku şerê me şerê fî sebîlillah bê. Sebîlillah yanî riya Allah Teala. Yanî ji bo ku Dînê Allah Teala bibe hakim. Qanûnê beşerî nebine hakim. Yaw li ser erda Allah Teala çênabe ku qanûnê beşerî bibine hakim. Li ser erda Allah Teala dibe ku qanûna Allah î'lay kelîmetullah yanî gotina Allah qanûna wî bi ser hemû gotinê beşerî dibe ku bikeve. Bê çawa di malekê de gotina ma xweyiyê malê ser gotina mêhvana re ya. Çê nabe di wê malê de mêhvan bi ser û dilê xwe bin û ew qerara bidin bê em xwediyê malê nas nakin em gotina wî guh lê nakin em nas nakin na çê nabe. Gotina xwediyê malê ser gotina hemû kesî re ya. Divê ku li ser erda Allah Teala jî gotina Allah yanî kelîma wî, qanûna wî bi ser hemû qanûnê beşerî divê ku bikeve. Aha ji bo wilo divê ku em şer bikin. Kîjan erda ku qanûna Allah Teala lê ne hakim bê, divê ku em şer bikin ji bo ku em qanûna Allah Teala li wê dê bikine hakim. Derdê me ne ew e muslimankirina wî miletê wî gund û bajarî ya. Yaw bila ew der bikeve bin kontrola Îslamê de. Bila hakimiyeta Îslamê li wê derê hebe. Êdî musliman dibin ji xwe hê çêtir e. Musliman nebin jî bila li ber dewletê nerabin me ne tijwa ye. Filah û Yehûdî. Filah û Yehûdî ê xwedî kîtab musliman jî nebin. Piştî ku cizya xwe bidin û li ber dewleta Îslamê nerabin. Em ê wan biparêzin jî, em ê wan muhafaza bikin, em ê guhdarê wan bin, em nahênin kes zulmê û tadayiyê li wan bike. A Musliman bibin baş e û Musliman nebin jî em wan bi zorê nakine Musliman. Lê wextê ku em ê Musliman jî nabin û em ji dewletê re teslîm jî nabin û em cizya xwe jî nadin û em ê hingî bi wan re şer bikin. Naxwe ji bo çi hûn şer nakin fî sebîlillahî di riya Allah Teala de û ji bo xilaskirina el-mustez'efîn wanê bindest û mezlûm û belengaz û şerpezeyê minel-rîcalî wen-nîsaî ji zilam û pîreka wel-wildanî û zaroka ellezîna ewan mezlûm û bindestê ku yeqûlûne digotin dua dikirin digot ya Rabbî Rabbena ey Rabbê me exricna me derxe min hazihil qeryetî Me ji vî gundî derxa, yanî vî gundî yanî bajarê Mekkehê, ez-zalimî ehluha, ku ehlê wî welatî, ehlê wî gundî zalim bûn. Bi sebeb çi zalim bûn? Bi sebeb kufra xwe û şirka xwe. Wec'al lena û ya Rebî bigerêne ji me re min ledunke ji cem xwe welîyen, welîyekî, yanî dostekî ku Li ser serê me îş û karê me bisekinê û wec'el lena û ji me re bigerêne min ledunke ji cem xwe welîyen nesîren alîkarvanekî. Naxwe li vê dirê Allah Teala behsa şerê fî sebîlillah dike. Di dinyayê de şerê ku tê kirin du qism in. Ev qa şerê ku li dinyayê tê kirin du qism in. Yan şerê fî sebîlillah yan şerê fî sebîlit taxût. Çi qa şerê ku tê kirin yan fî sebîlillah di riya Allah Teala de tê kirin yan jî fî sebîlit taxût di riya taxût û zalima de tê kirin. Însanê dinyayê mu'min û bawermend şer dikin fî sebîlillah di riya Allah Teala de şer dikin ji bo yê hakimiyeta dînê Allah Teala. Hinek însan jî kafir fî sebîli taxût di riya taxûta de ji bo yê hakimiyeta taxûta. Taxût kîn in? Ew ê ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin, zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin, a ji bo hakimiyeta wan taxûta şer dikin. Ayê Allah Teala wê ji me re bêje. Divê ellezîne amenû ew ê ku îman anîna yuqatîlûne fî sebîlîllahî Heçî bawermend in ehlê îmanê ew di riya Allah Teala de şer dikin. Şerê wa fî sebîlîllah ji bo yê hakimiyeta dînê Allah Teala ye. Lî î'lâi kelîmetîllah ji bo yê kelîma Allah Teala bi ser hemû gotina bêxin. Gotina Allah bi ser gotinê hemû kesa bêxin. Lê êdî kafir di riya kê de şer dikin. Bê wellezîne keferû ew ê kafir ew ê ku kafir bûne yuqatîlûne ewana jî şer dikin fî sebîl taxûtî di riya taxûta de şer dikin. Taxût kî bûn? Çiqa kesê ku ji xeyrî Allah taat û îbadet jê re were kirin, çiqa kesê ku ji xeyrî Allah Teala qanûn û nîzama çêke, Ji wan re tê gotin taxût. Allah Teala di gelek ayeta de emrê me dike ku em bibin kafirê bi taxûtî, em taxûtî red bikin û em taxûtî înkar bikin. Em xwe ji taxûtî bêrî bikin û xwe dûr bikin. Em di riya taxûta de şer nekin. Ji bo yî hakimiyeta taxûta em şer nekin. Lê kafir ji bo yî taxûta şer dikin. Dêna xwe bidî di îro dewletê dinyayê yek jî ne dewleta îslamê ya. Qanûnê wan ne qanûnê îslamê ne. Harb vana nabêjin nav wa. Yaw evan serok û mezin û partî û dewleta hûn vî miletê xwe hûn dikine va herba de û va şera de û va pevçûn û kuştina de ji bo çi? A ji bo hakimiyeta qanûnê xwe, berjewendiyê xwe û asabiyeta xwe û nîjadperestî û milliyetçilika xwe hûn vî qa miletî hûn didine kuştin. Yaw got kafir bê helbet wê bibe kole û xulamê taxûta. Bibe mu'min îmanê bi Allah Teala bêna da tu ji ebdîtiya ebda ji koletiya însana tu derkevê. Bibe kole û bibe ebd ji Rebbê xwe re. Di rêya Rebbê xwe yî Allah de şer bike. Çima tê di rêya însan ne weke xwe de? Yaw însanekî weke te tu xwe ji bo wî tu didê kuştin yaw. Di rêya taxûta de şer neke. Ava ew jî bêaqilî û ehmeqîtî û pîsîtiya wa ye. Însanê kafir a wilo weke heywana ye, dewara ye. Ji Rebbê xwe re ji Allah re koletî û ebdîtî û teslîmiyetê nake, diçe ji însan ne weke xwe re ebdîtî û koletiyê dike. Di rêya wî de diçe şer dike. Îro ev qas şerê ku li dinyayê diqewime hemû di rêya taxûta de ye. Van dewleta, dewletê Ewropayê, dewletê kafira, dewletê Rojhilata Navîn xulamê wan in. Van qas sîlahê giran, van çekê giran, van sîlahê kîmyewî, newewî, van sîlahê giran atoma, van fûza, van welhasil teyare û gemî û sîlahê harbê van qasa çêdikin. Ev qas sîlah însana dikujin ne fî sebîlillah in, hemû fî sebîli taxût in. Di riya taxûta de vaqa însana dikujin. Ev qa însan xwe di riya taxûta de xwe didine kuştin. Ew rihê ku Allah Teala daye te, ew bedena ku Allah Teala daye te, ew xwîna ku Allah Teala daye te bila di riya wî de, di riya Allah Teala de bila fida bibe. Çima tu çê diriya însanekî weke xwe da? Tu wê xwînê dirjênê û tu wê bedenê wî rihê xwe tu fida dikê. Di dinyayê de du sinif însan hene. Mu'min hene û kafir hene. Allah Teala dibê huwellezî xeleqekum. Ewî Allahê got win çêkirine. Feminkum kafirun ve minkum mu'minun. Allah Teala win çêkirine. Hinek ji we mu'min in, îmanê tênin, hinek ji we kafir in. Du sinif di dinyayê de hene. Yan mu'min in yan kafir in. Wekî dî nînin ha. Sê sinif, çar sinif, pênc sinif însan nînin. Însanê dinyayê hemû dibine du sinif, du cure. Yan mu'min yan kafir. Yan îman û baweriyê bi Rebbê xwe bi Allah Teala bi kîtaba wî pêxemberê wî tênê, ew bû mu'min. Yan jî Rebbê xwe pêxemberê xwe kîtaba wî înkar dike, ew bûne kafir. Îdî heçî mu'min in fî sebîlîllah şer dikin, heçî kafir in fî sebîlîttaxût, di riya taxûta de şer dikin. Êdî Allah Teala emrê me dike, dibê feqatîlû ewlîyaeşşeytanî, dibê şer bikin bi hevalbend û alîkarvanê şeytan re şer bikin. Yanî bi taxûta re şer bikin. Înne keydeşşeytanî kâne zeîfa, muheqeq pîlanê şeytan a zeîf in. Ev pîlan û dek û dolabê ku şeytan li hember mumina çêdikin ew e, zeîf in. Zeîf in li hember wê pîlana ku Allah Teala li kafira çêdike. Deyîdî ewî 13 salê ewilê li Mekkehê Çiqa eziyet û îşkence li Muslimana dihate kirin jî Allah Teala emrê wa û cîhadê nekiribû. Negotibû ferz e hûn jî bi va kafira re şer bikin, heyfa xwe li wa hilênin. Na. Hinek Muslimana got, hinek kesa got ka bila cîhad ferz bibe, şerê bi kafira re Ferz bibe ji bo ku kafir îşkenceyên me dikin ka me ware şer kin. Peyre êdî Allah Teala ku ferz kir di dewra Medînê de êdî xwe ji şer dane paş. Allah Teala behsa we dike. Dibê Elem tara ya Muhammed ma tu namêzênê, ma tu nabînê. Îlellezîne li wan kesê ku qîle lehum ji wan re hatibû gotin kuffû eydîyekum destê xwe dûr bikin ji şerê kafira. Destê xwe bikişênin. Dirêjî kafira nekin. Di dewra Mekkeyê de 13 salê ewil Allah Teala got destê xwe ji kafira bikişênin. Yanî bi wan re şer nekin. Gelek Mislimana daxwazî kirin ku ka em ê şer bi kafira re kirin ji ber eziyeta ku li wan hate kirin. Ji wan re hate gotin heyra destê xwe bikişênin. Wa eqîmus salate li mêja xwe bikin. Wa atuz zekate zekata xwe bidin. Ji wan re wilo hate gotin. Lê felemma kutibe aleyhimul qîtalu çi zemanê ku herb li ser wan hate ferzkirin, şerê bi kafira re li ser wan hate ferzkirin, îza ferîqun minhum Tu dimêzênê ku qismek ji wa yexşewne nasa ji kafira ditirsin. Ji wî ezabê kafira ku wê wene kuştin, kafir wê wa bikujin, ji wê kuştina kafira ditirsin. Kexeşyetillahî. Yanî weke tirsa ji ezabê Xwedê wilo ji ezabê kafira ditirsiyan. Ew eşedde xeşya û bi daha bêtir. Tirseke zêdetir jî. Yanî tirsa va kesa ji kafira ji ya Xwedê jî meztir bû. Yanî bi qasî ku ji kafira ditirsiyan, wela me we nekuştin, kafirê me bikujin di herbê de, ji Allah Teala neditirsiyan. Û weqalû û êdî halo gotin. Êdî malûma îşê mirinê kete nav îş de. Îdî halo gotin, Go Rabbena, ey Rabbê ma, lîme ketebte aleyna el-qîtale, çima te şer li ser me te ferz kir? Lewla exertene îla ecelin qerîbin, çima te me nehişt, me neda paş heta wextekî nêzîk? Yanî bila niha te herb, şer te li ser me ferz nekiribana, hinekî dî jî derbas bibana, texîr bibana. Êdî qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Meta'ud dunya qelîlun. Meta'ê dunyayê, pertalê dunyayê, heyat û jiyan û xweşiya dunyayê hindik a. Wel axiretu, axiret yanî cennet xeyrun, çêtir e Lîmen îtteqa, ji wî kesê ku teqwayiya Allah Teala bike, xwe ji ezabê Allah Teala biparêze û bêemriya wî neke, axiret cennet ji wî re çêtir e. Yanî hûn dibê bila niha cîhad û herb û şerê bi kafira re ferz nebe, em hinekî li keyfa xwe mêzênin. Yaw çend rojê dinyayê hûn ê li keyfa xwe mêzênin, ê ne taliya talî dîsa hûn ê bimirin. Êdî bila eziyeta vê dinyayê bê û bila ne eziyeta axiretê bê. Wela tuzlemûne fetîlen Hûn bi qasî fetîlekê jî zulm we nayê kirin. Fetîl yanî ew tayî kîwlo spî ye di nava xurmê de. Gava ho xurme diveke ew sîsika wê weke tayîkî spî heye. Ha bi qasî wê jî zulm li we nayê kirin. Naxwe cîhadê bikin. Cîhadê bikin. Eynema tekûnû yudrikkumul mewtu. Hûn li ku dibin bibin ew ê mirin bigihîjê we. Welew kuntum fî burucin muşeyyedetin. Welew hûn ê di hinek kelhê bilind û asê de jî bin. Hûn ê di kelha de jî bin, kelh. Hûn ê di kelha de jî bin ku mirin hat wê we bibînê. Wê bigihîjê we. Yanî nebe qey ku em li mala xwe rûniştî bin, em ê di kelha de bin, em nayêne kuştin. Na. Hûn ê dîsa bimirin. Yanî qey ku hûn hene cîhadê, di cîhadê tenê de hûn ê bimirin, hûn ê wene kuştin. Na, hûn ê di kelha de jî bin, kelhê bilind û asê de jî bin. Wê mirin bigihîjê we. Naxwe ji şerê kafira netirsin. Êdî we în tusîbhum hesenetun eger bi ser van Yehûdiya de xweşîkek were welo baran were, bereket were, geya û dexl û şînayî û team û fêkî çê bibe, xweşî bi ser wa de were, bi ser van Yehûdiya de. Yeqûlû dibêjin hazîhî min îndillahî. Divê ev ji cem Allah Teala ye. Lê we în tusîbhum seyyîetun eger xela û ziwayî û nexweşî û bela we nefser wa da, yeqûlû dibêjin hazî min indîka dibê ya Muhammed ev ji nebaşiya te ye. Wilo dibêjin. Ev ev Yehûdî wilo dibêjin. Îdî qul dibêje ya Muhammed ji wa re kullun min indîllahî hemû jî ji cem Allah Teala ye. Hemû ji cem Allah Teala ne. Xweşî jî û tengayî jî, bela û musîbet her tişt, hemû tişt ji cem Allah Teala ye. Femalî haulâ'il qewmî, ev çi bûye bi vî qewmê ha, ku lâ yekâdûne yefqehûne hedîsen, ku ne nêzîk in ku ji tegalî û gotina fêm bikin, ya vana ji bo çi gotina fêm nakin? Mêza Allah Teala behsa van Yehûdiya dike, dibê ev gotin motina fêm nakin. Femalî haulâ'il qewmî, Ev çi bûye bi vî qewmê ha? La yekadûne, nêzîk nebûne ku yefqehûne hedîsen, ku la yefqehûne hedîs, ne nêzîk nebûne ku yefqehûne hedîsen, ku ji texaliya gotina fêhm bikin. Êdî gelî mirovan, gelî însan, ma asabeke min hesenetin, ew qencî û xweşî ya ku bi ser te de were, femînellahî, ew ji fedlek û camêrîkî û qenciyeke Allah Teala ye, ji cem wî hatiye ji te re. Lê we ma asabeke min seyîetin, lê ew bela û nexweşiya ku bi ser te de were, belakek, ezabek bi ser te de hat, femin nefsîke, Ew ji cem nefsa te ye. Yanî te gunehek kiriye, te heq kiriye heta Allah Teala ev bela bi ser te de şiyandiye. Ve erselnake linnasî resûle û ya Muhammed me tu şiyandiye ji însana re bi resûltî. Mezin ji însana hemû re ha. Ne ji ereba tenê re, ne ji bajarê Mekkeyê tenê re. Me tu ji hemû însana re şiyandiye bi resûltî gotibê resûlê we. Ayeteke dinê de jî Allah Teala dibêje. Wa ma erselnake illa kafeten linnasî beşîren we nezîra. Me tu şiyandiya ji hemû însana re bi beşîrî û bi nezîrî. Yanî me tu neşiyandiye illa ji hemû însana re me tu şiyandiya got tu bibê beşîr yanî mizgîniya cenetê bidê bawermenda û tu bibê nezîr yê ku îmanê newênin bibin kafir tu wa bitirsênê bagirê cehenemê. Wa kefa billahî şehîden û Allah Teala bibe şahid ew tenê bes e. Yanî Allah şahid bê ku tu pêxember î ew bes e. Ev kafir çiqa şahdebûnê nedin ku bawer nekin jî ku tu pêxember î, Allah şahdebûnê dide ew bes e. Erê. Gelê temaşevanan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin bêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.